Zincîra şewtandina zeviyên welatiyan li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û dawîn şewat gihîşt zeviyên gundewarê bajarê Dirbêsiyê û di encamê de bi sedên doniman şewitîn. Roja duşembê piştî danê Nîvro, agirekî dijwar bi zeviyê welatiyan di navbera her du gundê Xatûna Çolastan gundewarê bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê ket. Agir bi alîkariya xelkê gund û herêmê hat kontrol kirin. Bê ku yek tîma vemrandinê bi hawarçûna wan ve were û di encamê de sedên doniman ji zeviyên Firazê Çêriyê hatin şewtandin. Di derbarê vê yekê de weke ku welatiyekî ji malpera enekesê re eşkere kirî ku bêtirî du kat jmêran wan agahî dabûn tîmên vemrandina agir. Lê ew bi hawara wan ve nehatin û serbar kirbû ku bi alîkariya xelkên herêmê agir hat vemrandin û berdewamiya şewata zeviyan tanha metirsiyeke mezin li cem xelkên herêmê çê dike ji ber ku çêra ajelan kêm dibe û xelkê herêmê ji niha de xema wê yekê dikin kawê çawa êmê ajelên xwe peyda bikin. Ji destpêka werzê çinîna dexil û dan li Rojavayê Kurdistanê û ta weke niha şewat berdewam e û li gor jêderên xwecehî ku di encama xelekên agir de bi dehan hezar hektar hatine şewtandin.